پشتی پسندکردنا بلندکردنا ئالایە کوردستانê ji لایە civata parêzgeha Kerkûkê ve Dr. Necmedîn Kerîm parêzgerê Kerkûkê ragihand diviya zûtirîn alayê Kurdistanê li Kerkûkê hat babilindkirin. Got jî bilindkirina alayê Kurdistanê ziyanê nagehînîte çi neteweyekê wî bajêrî û ev biryare ya dîrokiye. Parêzgerê Kerkûkê got jî rêkê nadayîn alozî li Kerkûkê duruzt bibin. Ew kesî jî dê hêne sizadan û karên neyasayî dikin. Necmedîn Kerîm diyar jî kir Kerkûk bajêrê me hemiyane. Em hemî birayên êkîn û pêk veciwanîn. Ereb, Turkuman, Kurd û Aşûr hemiyan dengê xwe daya vê biryarê. Got jî divêt alayê Kurdistanê bi ek cûr û ek şêwe bihête bilindkirin. Her wesa Rêbuar Talabanî serokê civata parêzgeha Kerkûkê di kongrekê rojnamevanî de ragihand. Ev rû rojeka dîrokiye bo hemî pêkhateyên Kerkûkê û bilindkirina alayê Kurdistanê li wê parêzgehê li dîv her du maddeyên 115 û 122 ye û karekê yasayî ye. Talabanî got jî bi zûrîneya dengan biryar ser bilindkirina alayê Kurdistanê li ser dam û dezgehên hikûmî û nehikûmî yên parêzgehê hatiye dan û biryar hatiye dan ji ev rûpê ve rojeka niştîmanî bît. Endamekê Perlemanê Iraqê jî pesendkirina bilindkirina alayê Kurdistanê li ser avahiyên hikûmî û nehikûmî yên Kerkûkê bi hojdariyekê zanît bo hikûmeta navendiya Iraqê ku sala 2006 heta niha neşya birgeyên maddeyên 140 cihbînît. Rêbuar Taha endamê Perlemanê Iraqê ji fraksiyona kesk ragihand çend mafê hikûmeta navendiya ku alayê Iraqê bilind biket hin jî mafê Kurda ye ku alayê Kurdistanê bilind bikin. Lewra ev rû rojeka neteweyî û niştîmanî ye bo hemî pêkhateyên Kerkûkê çunkî li bin alayê Kurdistanê mafên hemî pêkhateyan hatiye parastin. Beyar Amedî, Badînan Sat.